Dema we xweş bê temaşevan, bîner, guhdarên Rojava TV. Dîsa bernama me ya bi navê Dîroka Me. Îro xeleka me ya 27 li ser dewleta bavkên me yên Şeddadî ye. Şeddadî. Ev dewleta Şeddadî wek dem 340 koçî 951 zayînî destpêka wê nabû. Dawiyayê 518 koçî 1199 zayînî. Ev dikevê ku de ev dewlet? Carna hinek bê mîreşî lê ew bi xwe di rastiya xwe de dewlet bû. Dikevê devera me ya Qafqasya de. Qafqasya. Me got jî dîroka me û hebûna me ya Kurda gelekî li devera Qafqasya heye. Heta gihaya astekekê dîroknas lêkolînvan Wekîl Mistefayev pertûk çêkiriye navê kiriye Qafqasya Kurdistanî. Û nên hat di xelekê me de jî bibînin, xelekê niha û xelekê li pêşiya me jî bê çiqa miletê me yê Kurd li wê dê heye û çiqa şehristaniya me li wê dê û bê çima rol jî pêk aniya û ema çi dewlet jî li wê dê ava kirine. Lê niha ez her tim vê xalê ji we re dobare dikim. Nexşê me yê Kurdistanê yê ku niha me ser lev kirî aliyê bakur û latîna wê dê nagirê xwe. Wê dê nagirê xwe. Lê hûn jî dibînin bê bê çiqa hebûna Kurda li wa de heye û çiqa di aliyê siyasî de jî bi rolê rabûna û niha di xelekê me de jî û di lêkolîna me de jî hûn ê vê yekê bibînin. Ev dewleta Şeddadî ji xwe navê wê wek Şeddad dibê ku hinek şîrovekin bêje ji dehayiyê hatiye, şiddetê hatiye. Lê xwe di koka xwe de gor belgeya navê wê ne ji Şah Dad hatiye. Şah Dad. Şah yanî padîşah yanî melik, dad yanî edale. Yani wextê ku em wergirînin dibê padîşahê dadê melik el edale. Kê ev dewleta ha ava kiriye? Em zanin ku di wê demê de gelek dewletê me nêzîkî hebûn cîranê hevdû bûn taybet li devera Qafqasya û di vekişan de hatin heta Kurdistana ku niha em behsa sînorê dikin. Di wê demê de dewleta me ya Rewadî jî hebû. Me ji we re xelekekê de me şîrove kiriye. Hingî Selal Merzevan hebû ew mêrxasê ku ketî zindanê de. Xuya dike devera me ya dewleta Şeddadî wî çaxî di bin destê wî nadebû. Yani dewleta Rewadî. Ji xwe hingî jî me got Rewadî digiha heta deverên Bazircanê, Azerbaycanê û heta Ermînya û niha ev dewleta me ev jî wilo ye. Xuya dike wextê ku Selal Merzevan kete zindanê de Camêrekî ji Şehdadiya, ji xwe em vê jî bîr nekin, Şehdadî bavkê lehengê me yê Selahedînê Eyûbî ne jî. Yê dota Eyûbî eva kirî. Wextê ku Selam Merzeban ketî zindanê de xuya dikê desthilatdariya wîna hinekî sist bû ser deverê aliyê bakur rojhilatê wîna lewra vê ca Şehdadiyê Şehdadiya karî bûn ku serxwebûneka xwe ava kin ew jî me got dema dewleta Ebasî de bû. Yani li hem vê jî dibêjin dewleta Ebasî jî di qonaxa xwe derbas bû milet tê de gelek serbest û azad dibûn yani ew sitemkariya hê di qonaxa kahîna de ne gelek zor bû ku Emewiya wana. Mihemedê Şeddadî yê bêjnêne Karû ve jêdera da wekil cem Muhammed Emîn Zekî wana bêjnê Ker'û lê ev xwe ez bêjim belkî gotina Ker'û Ker'û bî. Ji ber navê Ker'û Ker'û di nava Kurda de gelek karho gelek xurt e. Haya û me gelek camêr jî navê Ker'û a. Bêje ev divê ku navê Mihemedê Şedadê Ker'û bê. Di wê dema Seler zindanê de, Seler Merzevan zindanê de evî karî bû ku dewleteke xwe ava kê. Ew bi xwe ji eşîreka me ya Kurdî ne, navê wê jî Kurdî ye. Ji eşîra Lezgî, Lezgî. Yani Lezgîn gotina Lezgîn hatiye. Ji eşîra Lezgîn e. Gelek jê der Kurdîtiya wa şikere dikin, dibê Kurd kurê Kurdan e. Gelo em hinekî li nexşê wê meyzên. Ev niha me nav kir, me got Azerbaycan, me got Ermeniya, me got Qafqasya, me got ji dervî Kurdistanê. Niha meyzên li ser nexşa çi nexiş jê re hene, em bêne bîra hevdû. Û hinekî heta li dema îro jî gengeşe cihana li ser çê dibî. Jixwe nexşê wê resen evê sora evê sora me got ev ev Abxazya ya Ermeniya ya ev Bakurê Kurdistanê ya ev Azerbaycana wekî Tirkiye alî Rojhilatê Kurdistanê ya ji du bajarê serek pêk tê. Di bajarê serek pê tê namê Rojhilat. Her du bajara jê me di vê xeleka xwe de me û xelekê bê de jê me nexuya kirin bê çi rola wa heye di bajar. Bajarek jê Aniya û bajarek jê Gênce ya. Gêncê. Gêncê can bê gêncan. Wextê got bê pirê bê gêncan. Di bajarin Aniya û Gêncan. Anî dikeve Ermeniya da û Gêncê dikeve Azerbaycanê de wekî îro her dewletê got ava lê ew xwe carê destê Kurda de bûn û heta îro jî hê Kurd li wa direhana û belkî wa ew nakokiyê neqaba Ermeniya û Azerbaycan de we bîstinê ser Nagornî Karabax belkî tê bîra û nextişvanê nextişvan hemû ser wê deverê ser devera me ya dewleta me ya şeddadiya ya gundî lê ava nexşek ji wêna me got Azerbaycana me got Ermeniya û me got ev der devera duwî devera erê me got duwînê jî duwînê jî bajarekî wêna ya devera dewleta me ya şeddadiya Azerbaycan û Ermeniya û Nagornî Karabax û Nexçîvan Nexçîvan ji xwe paytexta cem bi Kurdistana Sor 1924 dema birêz Lenîn de dewleta Kurdistana Sor ava bû li vê deverê hingî serxwebûnek dayê da. Û ew dewlet jî ma sê qonaxa de ma heta heta nêzîkî deh hezara sê qonaxa de ew dewlet ma paytextayê Nexçîvana û Nexçîvan hat kevê Azerbaycan de li mêzên Azerbaycan parçe bûwa yani ev der Ermînya ya ev der Azerbaycan û ev der Azerbaycan di ku dihavê ev sê plaha ev sê pla ama marê henê ji vir Azerbaycan çê Nexçîvanê çê cem xwe Azerbaycanî lê ev der dever heta îro Kurdê me lê tijîna û gelekî ketiye mesela siyasî de mesela qada navdewletî de jî Nagornî Karabax û ji ev nexşekî dî jî Rûsyaya Georgia dibînin Gurcî Gurcî Ermînyaya dîsa eva devera me ya dewleta Şeddadî ya ku jê dibêjin Nagornî Karabax û jê re dibêjin Nextçîvanê ev dera iqlîm Karabax Karabax ewa devera me ya dewleta Şeddadî ya navî navê ha jê re dîsa ew bajarê me anî û diwînê û gencê ewna hemû di vir de ne û ji xwe namê île navê bajarana dî jî em ê niha bêjin. Weke hîtirkê jî nexşekî dî jî ji bo em zanibin ku bi rastî navê Şehdadiya. Şehdadiya ev jî nexşeke lê kirine Mîreşîn. Danîna Mîreşîna Şehdanî. Şehdanî El Îmara El Şeddadiya yan El Şehdaniya ev ew cihê niha me di erdnîgarê de ji we re diyar kirin dîsa ev cih cihê wê naye navê ne Şehdaniya yani Melik El Edala wextê wan bêne zimanê Erebî. Li gor nexşê ku niha me gotin gelo çi bajar tê de hebûn û heta îro jî ew bajar hene. Me got kevê neqeba Ermînya û Azerbaycanê de û hatiye dabeşkirin neqeba hertika de. Bajarê Aranê hingî şeddadî bû. Aranê em zanin ku bajarê Êrîvanê ya. Êrîvan pexta paytexta niha Ermînya ya. Hingî Aranê Êrîvanê hingî destê bavkê me yê Kurdayê şeddadî de bû lê niha me got Ermeniya de. Paytexta wêna ya dewleta me ya Şehdadî Diwînê bû, caran bin Diwînê, Divînê, caran bin Dîbilê, caran bin Dîbilê. Ew paytexta wê ya serek bû, bajarê ya serek bû. Rast e di bajarê Tirkiyê hebûn û niha ê xuya kirin çawa dewlet bû di parçe, parçek anî bû, parçek gencê bû. Lê wextê ku yek paytexta wê na Diwînê bû yanî Dibîlê bû. Wekî dî bajarê Berdê, Berdê di çanda de belkî geleka ji wekî bên Berdaa, Berdaa. Ev xwe Kurdî tîpa a nîne, Berdeya, Berdeya wa ew navê belkî perde jî bê. Navekî heta ne ew bajarê Berdê yan perdê heta heye lê di çanda erebî de dibêjin Berdaa. Wekî dî bajarê Şemxorê û yê. Cohnzê û yê ji xwe me got Gêncê û anî me got neva û Nexçîjvan jî me got bajarê Teflîsê yan Tevlîsê yan Teblîsê. Teblîsê niha paytexta Corciyaya ya Gurcistanê ya Gurcistanê. Û bajarna dî jî hebûn heta niha navê li vê herêma me Cizîrê jî li cem me gundê Girê timkê timê heye yan zixîrê heye navî Dimir Qapo. Li wir jî bajarek hebû navîna Dimir Qapo bû. Ev hinek bajarê dewleta me ya Şeddadî yanî hema her çardama çandama peva girêdayî li ku derê bê hema ev zimana hema her paya dibê nav dobara dibê em zanin ser asta Kurdistanê û derva deverê Kurdê me çûyê de. Gelek Serokê vê dewleta henê hebûn. Ya em bêjin mîrek, em bêjin serok, em bêjin xomandar, bêhtir em xutê em bêjin padîşah yan şah yan şah wê çêtir li wawerê ji ber ku wî çaxî wilo digot wilo bi nav dikirin. Gelek şahê vê dewletanê henê hebûn û rastî ev şahê jî gelek ji xwedî rol in, xwedî şanazî ne, xwedî xebatên, xwedî berxwedan in, xwedî avadaniya dewletê ne. Yanî wextê ku em rastî em ser wa lêkolînêk bin yek bi yek em ê gelekî başa nas bin, bêheqa pêşketî bûn û bêheqa mêrxaz jî bûn. Yanî yek ji wana di serê artêşa xwe de derheşta şûr û rimê diçû cengê. Û vî rengê henê jî wextê ku şer neban dest avadaniyê dikirin, welatê xwe jî pêş dixistin. Beriya vê me behsa rewadiya wa jî kir û niha îro birayê me me behsa Hesnewiya jî kir û niha îro birayê me Şeddadî jî bi vî rengê hana rastî wextê miho dîroka lêkolîn dike miho bûha şanaza. Yanî vê rastî rûmet nas kirina, şanazî nas kirina û jê re xebat kirina bi nirx û bi qeder. Ji wan kesan ji xwe meşkû aniya tablokek heye tabloya Qay Siltana, Siltanê Mehmûd ev Sultanekî wayê bêje beriya dawiya dawiya dewletê ya li ser qehfikekî İbn Esîr ew na jî lêkolîna me behs kirin. Ser qehfikekî mezin nivîsandiya çaksaziya xwe jî islahatê xwe jî nivîsane û navê bavkê xwe û padîşahê xwe yê pismamê wî yê birayê wî yê bavê wî de yê bûne padîşah hemû tê de nivîsandine tê de nivîsandina yê weke bin miskewê wana derdixin şikere dikin. Vêce ji wî qehfkî ew jê der ew qehfika yan neqşa mîna kîna ji xwe gelek navin. Me got yek Emîn Mihemedê Şedadiyê Kerwa ji 340 heta 360 koçî maya wekî dirkê Eliyê Cafer ê leşkerî 360 heta 368 Merzeban heye Ew jî 368 heta 375. Fadlê Muhammed Fadlê Muhammed yani Fadl Muhammed ve yani Ebu Filan Ebu Filan min hinekî kurt min nav anîna Fadlê Muhammed ji 375 heta 424 Musayê Fadl yanî kurê wî naya ji 422 mixab ne 24 422 heta 425 ya. Eliyê Musayê leşkerî 425 yani birêzkî peyha hatna 425 heta dor 440 maya. Noşêrwanê Eliyê Musa 440 Yê koçî maya heta dor 406 a yanî li wê navê wê qonaxê dibê ku evna ne dirêj bê henekî saleke tenê bê nema bê heta 46 a di saleke tenê 440 tenê xomandarî yanî hikim kirbê ji ber çimanê sawirê Fadlê Mihemed ji 440 heta 406 a ya yanî sala wîna dest pê dikê. û fedlê min mano şehr mano heta gotina mano niha li cema bi nirxi navê ciwanan li cema xorta cema mano heye mano şehrê şawir jê bin fedlê duyemîn piştî wîna fedlê suyemîn hatiye yani kî me wê ji bilez bêjin dîroka wana paya nakin piştî wî şawirê mano şehr hatiye Caferê Eliyê Musa hatiye ev dikê heta dor 407 koçî. Mihemedê Şawirê Manoşehra me mihka me got belgeya serek Qay Sultanê Mehmûd Qay me got ev nav me ji wî wê belgeyê ayna Qay Sultanê Mehmûd e jî ew jî yê kurê Şawir ew jî padîşahekî dewleta me ya. Mihemedê Şawirê Menûşehr û me got qayîl qayî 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 ka bêje gotina qayî ez bi eyn qayî key hatiye key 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 ji ber got gelek jê de tîpa ka elhiya kurdî dikirina qa key kirina qayî û key em zanin got kurdî de yanî padîşah yanî padîşahê ji împeratora tê gotin weke key xisro gotina key ji împeratora tê gotin. Rica belkî ev kaya kay sultana jê dira gotiye Qay Sultanê Mehmûd yê kurê Şawir 495 koçî. Me piraniya padîşah şahê dewleta me ya Şedadî mecwara binav kirin. Niha henekî gelo ev padîşahê henê çawa derbas kirina bi çi rengî bi kurtayî em hinekî pê diçin ji ber xelk dema me alî me nake em xebirê lêkolîna hemû wa de em hinekî tenê em têne bîra xwe ji ber xatirê em dixwazin dîroka xwe nas bikin em dixwazin em dîroka xwe nas bikin heskê heskî niha seresere jî bi hinekî em nas bikin rêveberiya dewletê me got xwe di dema Mihemedê Şeddadê Ker'o de dewlet hate avakirin û rastî bi xurtî dewlet ava bû û Mihemedê Şeddad karîbû ku wê dewleta xwe bi rê ve bibê û û bi berber ji xwe destpêka macînê de bû yanî debîsta destpêka hebûn û nebûnê de bû yanî ji bo xatirê xwe ferz kir ser dora xwe xwe bi hêz kir karîbû di rûyê gelek derdorê xwe de jî rawestê mînak berberî heta xomandar û şahê Azerbaycanê re jî dikir dikir û devera Aranê di dema xwe de Aranê me got yanî Yerîvanê xweşik pêş jî xist pêş jî xist yanî dewletê rayê xwe berdan erdê de di dema Mihemedê Şedadî kir ew de. Lê carna jî wextê ku hinek pişt wî werin wê qels û zêî bin, carna jî hinekî xurt bin, carna dewletê qels bê, carna yê ferehtir bê. Mînak weke dema kurê wî de, kurê wî wextê hat hinekî qelsbûn pê re çêbû. Piştî wê yekê yê gencê ji xwe babetekî hinekî xalek jî di vir de heye. Wextê em behsa dewleta şedadî dikin du beş me re peyat bê gelekî. Du beş me re peyat bin. Beşê gencê û beşê anî. Belkî niha min ji we re got. Anî bi tevlîbûna derdora siyaseta navdewletiya wê şaxê karîbûn ku anî parçe bibe ji gencê û xomandarekî Kurd ji vay Şedadî yê ku niha me ji we re behs kirin belkî yek ji wa padîşahê her du bajara bê belkî ji wa padîşahê bajarekî jî bê me navê ya komî ji we re gotin. Mînak niha me got yê gencê Mîr Fedlûn rêveberê rêveberiya gencê dikir û birayê Mihemed bû ne kurê bû birayê Mihemedê Şedadî bû li wir kurê wî Eliyê Caferê leşkerî heşt salan xumandarî kir yani li gencê yani gencê genc jî yanî kurdî ye û genc jî yanî genc yanî xort in û gencîn yanî xezîne ye. Dibê ku xezîne bê bêhtir gencê bê. Piştre birayê wî Merzeban hat heft sala xumandarî kir li gencê. Mixabin di nêçîrê de birayê wî Fadlê Mihemed ew kuşt. Ka çawa kuşt êm xwe rastî çiqa lêkolîn kir me mebesta yan bê hemdî wî bû yan ji qestî bû. Bê avête nêçîrê avête kejalekê yanî xezalekê dibê gule hat li wî ket ew na kuşt. Fadl piştî wî bû serok. Vî Fadlî karîbû ku milet bigihênê aliyê xwe. Karîbû evîna xwe hezkirina xwe bikê dilê milet de. Bi çi ji xwe bi şêwê wî ne, bi reftarê wî ne û bi çaksaziyê ku pê rabî. Û guhdana wî ji milet û civakê û dewletê re. Avadanî dikir wekî Tirkê guh da zanistê, perwerdê yanî ilim, zanebûnê, raman, zanyara, oldara, eşîra. Xwe digihande wana xwe kire dilê wa de lewra vê ce milet hecî kir. Ji xeynî wilo jî proje ava kirin me got avadanî proje ava kirin. Ji wana pirek li ser çemê Arasê ji xwe çemê Arasê belkî hûn nas dikin dikevê niha ji bakurê Kurdistanê heta Rojhilatê dikevê wê devera me ya Şeddadî de devera Ermînya de. Pirek ser çemê Arasê jî ava kir. Û 47 sala ma ser xomandariyê. Xuya ye û wê çeksaziya wî wê hecê kirina wî ya ku mayî dilê milet de hişt ku gelekî berdewam bikî. Ma heta 422 koçî. Ev yek piştî Mihemedê Şeddadî ev yek ji ba padîşahê ku halo çaksaz û berdewam kirî û ketî dilê milet da. Piştî wî nawe kat wê hinekî din ji xwe şêwê dewletê mîratgêrî bû. Wîrasî bû dikarê bêjê kurd kete cihê bav da birazî kete cihê am da wî rengê henê yanî pişt xwe rêk diyar dikirin. Kurê wîna Mûsa hat sê sala ma. Kurê Mûsa aliyê leşkerî ma heta 440 ew jî têra xwe ma. Kurê wî Şêrwan hat sê heyvê tenê ma û mir. Ne kesî ew da erdî ew jî xaleka balkêş e. Yani mirina Xwedê mir. Piştî wîna Şawir, ji xwe navê Şawir jî nama Kurda de gelek zengîn e. Şawir hat, Şawir Fadl, Şawir Fadl hat. Ew jî bi çaksaziya gelek rabû. Yani wî jî xizmeta miletê xwe kir û kete dilê milet da û heta ku navê wî û dengvedana wî na di nav mileta derdora wî na dikarê bêjê da beriyayê pêşiya xwe jî. Hingî çaksaziya rabû û milet nirxê wî na nas kir û têkilî wê siyasî yê diplomasî hij ku navî gelek derkevê. Heta giha astekekê hingî guh dida zanyara jî. Namê nava behsa zanyariya kin vê dewleta me ya Şeddadî de ulema akin bêhtir di dema Şawir Fadl de ne. Di dema Şawir Fadl de dîwan, pirtûk, roman dihatin nivîsandin, pirtûk dihatin wergerandin ji wana helbestvan Qetran, Qetranê Tebrîzî ka Qetranê Katrana ka çi ye hasil mixabin em bînin bêtir belgeyê me bi zimanê erebî ne dînin Qetranê Tebrîzî gelekî behsa xomandariya wî û çaksaziya şawrê kurê Fadil kir. Û pirtûka Qabûsnama Qabûsnama Qebes Qebes kokayê Kurdiya gunda Qebes Kurdiya me ya kevnara dema Zerdeştiya ya dema Pehlewiya ya yanî roniya lampeya ji navê pirtûkê Qebes name ya cemê Erebe kirî Qabûs name heta niha navê Qabûs nav Ereba de jî hinekî heye bêhtir nama Kurda Farisiya de heye pirtûka wî ya Qabûs nama gelekî behsa kar û projeyên wî kiriye. Heta İbn el-Esîr jî behsa diplomasiya wî jî kiriye û mînak jî ayne pirtûka xwe ya sergihakirin El Kamil tebeya dîrokê El Kamil di dîrokê de heta behsa diplomasiya wî jî kiriye û diplomasiya karê wî jî kiriye. Yani gelekî Hingî xwedî xebat bû, xwedî berhem bû, dîroknasa wilo hinekî bi xorgilî tefsîl behsa wî kirina. Ma heta 426ê koçî. Kurê wî na Manûşehr hat. Manûşehr jî xelkê bê demê behsa şaristaniya wa kin, bê heqa va padîşahiyê me gelek çaksazî pêk aniye. Manûşehr piştî wî hat, navê Manûşehr navê xwe kira Fadlê Duyemîn. Fadlê Duyemîn desthilatdariya wî na ji her du bajarê me re bûn. Hama got cana bajar bû diqet, dewlet bû diqet. Ji her du bajar ji Gencê re jî bû û ji Anî re jî bû û ji Anî re jî bû. Û wilo xwe Duwînê jî nav de. Duwînê jî bajarê me Duwînê yên ha dîrokê ew jî di nav de bû. Du kurê Manojar hebûn yê Fadlî Duyê du kur hebûn. Yek ji wana Ebû Esawir ê di duê şawir. Bûbûye anî. Serwerê anî bû lê mixabin dema wîna da em weke agahî em dema wîna da gerciya gurciya yanî Georgia êrîşî anî kir û karîbûn ku anî biêşêne jî di dema Melek Dawud de 518 koçî ev dawiya dewleta aniya wek agahîkê me di bin desthilatdara Ebû Esawirê duyemîn şawir de me got di dema wî de mixabin ev dewlet şikest û kurê wî Tirkê Fedlê duwê mano şeherê Xumanê gencê bû û di dema wî nadebêja kî Melekşahê Selcûqî 481 genc dagir kir. Yani dema her du kirîne de ev bo belat hata serê her du bajarê me. Kurekî Ebû Esawirê duwêmên şawir vêca hebû navê wîna Mehmûd bû. Û kurê Mehmûd yê vîna hebû navê wîna Qayil Sultan bû. Qay Sultan hikûmet wê Kay. Ev Kay ev heye xwediyê wê belga ku ser pirtûkê navê hemû padîşaha nivîsandî. Ew qehfa guna me behs kirî. Em weke niha agahîkekê bêjin gelek cara Ermeniya êrîşî dewletê kiriya, Bêzantiya êrîşî dewletê kiriya, Efxaziya êrîşî dewletê kiriya, Gurciya Georgiya êrîşî dewletê kiriya, Selcuqiya êrîşî dewletê kiriya. Niha cengek heye bêjin cenga Duwînê di dîrokê de navdar e. Cenga Duwînê di dîrokê de navdar e. û û mêrxasê vê cengê yê berxwedanê 1049 zayînê Ebû Esawirê Şawira. Yê ku ji xwe re bişopînê cenga Duwînê bixê li ku dê bê li Google bê ku dê bê wê jê re kûrahiya wê derkevê Ebû Esawirê Şawira yê ku rastî tê de mêrxasî kiriya me got 1049 û lewra jî heta gayê re dê ji xwe serkeftin pê dekaniya pê aniya û dijî kî bû dijî êrişê Ermî Ermeniya bû mixabin. Ermenî şikand padîşahê Ermenî şikand û dewleta xwe rizgar kir û di cengê de bi ser ket. Lewra vêca ji Ebû Sawirê Şawir re wêneyek hatiye çêkirin em wî wênê yê cenga duyînê yanî hinekî mêrxasiya wî ne dê xuya kirin û yê ku lê meyzeynê jî ev ew naya ji xwe musulman bûn ala ala musulmantiyê dest da ji xwe û em zanin ku ew jî babetekê mêdiya çekê wana bêhtir şûr bûn û heta va va qazme jî hene qazme jî hene û xencer jî bûn çekê wana û rim jî bûn û va çawa kariya ku padîşahê Ermenî bişkênê. Ev yanî wêneyek derbirîniya tabîriya ji cenga me ya duwînê re. Cenga duwînê re. Ji xwe duwînê me gunha dikevê Ermeniya de. Me dîsa me di axafta xwe de jî me got me got dewleta me ya şehdadî bûbû di parçe. Yanî dibê got têkilî neqeba wa de hebin jî. Min nebîste şerê hevdû kirin. Min nebîste ser sînora rabûne hevdû. Min lêkolîn kirê min nedîtiya. Lê çi cîranê hevdû bûn. Yek anî bû, yek gencî bû. Her du beşê dewletê bûn. Yê dewleta me ya Şeddadî. Niha min nexiş de şanî wekir dîsa demê dobare bikin. Nexiş. Ev ava sor ez nabêjim ev sînora em tê de şaş nebin sînorên li de ne ji ber va gencê jî di vir de ye. Beşê gencê ye û beşê aniya. Cara jî em mêzeyên ku padîşahê anî cida têne bi nav kirin û padîşahê gencê cida têne bi nav kirin. Û cana em bêjin padîşahekî her du bajara ya di qonaxa de yanî wilo çê carna bûye yek û carna ceveqeta heye jî. Û ji xwe bêje ev dewleta me ya şedadî di di qonaxekê de bû. Bi rastî serxwebûneka netewiya Kurdî gelek xurt hebû. Yani xwezî xwezî em Kurd û mirovhez dîrokê lêkolî bikin. Yani Kurd ne heme bê dewlet bûn weka va salê bûrî va çerxê salê got bûrî ne. Kurd nêzîka 50 dewletî belkî ava kirina. Vêca ew dewlet jî cîranê hevdû jî bûn. Têkilî jî pevra û carna jî mixabin şerê hev jî dikirin. Yani hem mînak ev nexşê henê ev dewleta me ya şeddadiya. Dewleta şeddadiya. Ev ê dorayê kîna ev jî niha yani hev mîna yani şibêhê Kurdistanê şibêhê nexşê Kurdistanê niha. Yani ev dewleta şeddadiya ev ê dî kîna ve rewadiya. Rewadî kîna? Mesela di xelek weşandin rewadî dewleteka Kurdî na. Rewadî na. Hesnewî. Ma di xelek ser Hesnewîya weşandin dewleta Kurdî ya. Şu ev şehrezûre vêca ev aliyê me başûrê Kurdistanê evna ne dewleta dewleta Merwanî li Amedê û Farqînê bûn. Em ê rojekê we newê jî xwedê hez kin nemî em ê behsa dîroka wê jî kin. Yani cîranê wê ya ev gola wanê ya. Dewleteka me ya dî heye Merdêsî. Me jî hemû pevek rêdayîna me zênin te pevek Merdêsî. Merdêsî bavkê Nemir Osman Sebrî ne. Eşîra me Merdêsî. Ev jî dewleteka wa ya mîreşîneka wa ya. Rojekê xwedê hez kemê wê wê şîro bikin. Wekî Tirkê Şadîkan Şadîkan gotina Kurdiya xweşa soriya Şadîkan yani kesê kêfxweş kî dewleta ennazî bêjne wa. Me hinekî xeleka me ya bûrî de me got çawa nakokî niqeba û hesnawiya de çêbû me behsa wê kir em ên rojekê behsna wê jî kin. Wekî Tirkê ev jî kî ne? Ev jî dewleteka me ya dikevê rohilatê Şeddadiye de em zanin ku niha birayê me Êzîdî li wê dê gelek xurt in. û em zanin ku mesela wa doza wana Ermînya gelek pê lîst mixabin kirine netewek taybet dijî Kurda. Ew jî li devera me ya nêzîkî Şeddadê ne dewleteka wa ya Êzîdî wê dijî hebû. Yani çima ne Ev xal hate xuyakirin, hat xuyakirin ku miletê me yê Kurd şerhestaniya xwe gelek xurt û gelek dewlet ava kirine û ew dewletê wa jî cîranê hebûn û yê ku wa bişopênê yani dema bû yek piraniya wa di çerxê dihatine yê zayînî. Mana piştî wê beriya wê lê piraniya wê wê demê ne û mana xwe heta vekişana mixabin heta vê tariyê îda dewletbûna me ya Kurda qut bû îda şoreşa kirina. Me got di beşê me yê dewleta me Şeddadî bû, du parçe bû. Me got her yek padîşahê wê jî carna cida bûna. Niha mînak yê dewleta me ya anî Menoşehra û Ebû Esawirê duwemîn Şawira û Fadil Mehmûda, Fadlê Mehmûd û Hoşenga, Hoşengê ew jî Menoşehra, Hoşeng hatine navî Kurdiya. Fadlûnê duyemîna Mehmûda ji xwe me got Qay Sultana jî Şeddad xwe jî Şehdad jî heya navê padîşah Şehdad jî heya û Fadlê pêncemîna û Şahînşah jî Navê padîşahekî Şahînşahî bû, Melîkul Milûk wextê ku em werin biwergirênin û Ebû Şawrê duyemînê Esawrê ku me behsa rola wî nakir ev beşê me anî bûye elî anî. Beşê gêncê Beşê gêncê em kanî destpêkayê dest pê kin. Ji ber Mihemedê Şedadî ji gêncê dest pê kiriya. Mihemedê Şedadiyê Kerhowa ev yê beşê me gêncê ya û me ser nix ji were dane xuya kirin. Mezrebana. Fedlê kurê Mehmûda, Fedlê kurê Mihemeda wekî tikê şawirê duyemînê kurê Fedla Caferê kurê Fedla Fedlê kurê Fedlê duyemîna yani vî rengî yanê padîşahê gencê jî hatina. Niha me navê hinek ji va padîşaha got me anî bîra we tenê niha gelo têkiliya vê dewleta me ya şeddadî bi dorayê re çawa bû. Ji xwe em zanin ku di wê demê de me got Ebbasî bûn û Selcuqî jî dihatin. Û Selcuqiya kariya demekê xwe ferz kir ser desthilatdara Ebbasî. Lê Ebbasî dimane bi nirx. Xelîfê Ebbasî dima bi nirx. Û bi rastî jî wextê ku em bişopênin wa xelîfê Ebbasî têkiliyê xwe bi dewleta me mîreşînê me re xweşik dikirin û nexasim bi Şeddadiya re. Û her mîrekê Şeddadiya gelek dikirin. Têkilî wara xurt dikirin. Nav li wa dikirin, name dirêkirin ji hevdû re, paşnav ê şanazî elqab li mîrekê me dikirin hamê wî xwe daskê yanî vê dewleta Ebasî gelek nirxê dewleta me ya Şeddadî dikir. Li derdorê têk kî hebûn Bêzantî hebûn Bêzantî me got di aliyê me yê Rojavayê Kurdistanê re êrîşî Kurdistanê kirin gihana heta wadera têkiliyê wan mixabin yê tib carna têkiliyên alîkarî û hevdû re dijî dora wana li gor berjewendiyê siyasî û carna jî wa Bêzantîniya alî dora wa dikir şerê Şeddadiya dikir. Yê golê kûn bike vê yeka hev bînê. Wekî Tirkê Selcuqî hebûn. Ji xwedê Selcuqî hatin. Destpêka Selcuqiya xwe bi Kurda şêrîn kir. Têkilî bi Kurda re vekin û diyardeka me Kurda jî heye. Rastî em dilpaqijin. Em dilpaqijin. Heta îro jî ev şêweyê me mixabin. Û caran ew dilpaqijî me dişkênê me didê erdê jî. Wê şima me şkênê jî niha wê ev jî ev jî ê xuya kirin. Yani piştî dilê xwe Selcuqiya vekin û alî wa kirin û herêm rizgar dikin dîsa Selcuqî li wa diqulibtin. Wekî Tirkiyê ji xwe Ermînî Albanîna, Efxazî Albaniya ewa jî êrîşî dewleta me şededî dikir şer niqaba wa dişî bû. Yani em karin bijim em xalna paya bikin ha mînak weka şededî û bêzantiya di dema Qistantînê duwemîn de têkilî bi şedediya re vekirin. Xwedê bezantî hatine herêmê. Û ji xwe Şedadî jî xwe ji êrîşê Ermîniya xwe diparistin. Padîşahê melkê Ermîniya Xaçîk êrîşî Şedadiya dikir. Li vê derê wextê ku Bizantinî hatin xwe gihandine Şedadiya. Gotin Şedadiya erî me bikin dijî Xaçîk, dijî padîşahê Ermînya ne dijî Ermeniya vê xerzar kir. Milet cida ye ji desthilatdara û ji padîşah û ji seroka. Ew înê şera pê dixin. Ne milet. Cana milet kevê xapê wa de werhasil milet ji wa cida ye. Lê yê me Elî Leşkerî yê serokê dewletê Eliyê Leşkerî mercek mêranî ji Bêzantaniya xwest û got divê pêk werê. Çi ye? Got wextê got ez ketime şer de û min êrîşê Xacîk rawestandin û min erdê xwe jê rizgar kir ez nehatime we. Min erdê standî nehatime we ez ê tevlî dewleta xwe kim. Ez ê vegerênim tevlî dewleta xwe ya şedadî kim. Bêzantaniya jê re ev yeka hanê pêk anî û rastî di şer de bi ser ket jî. Wextê bi ser ket jî ew erdê ku anî û erdê ku rizgar kirî û yê ku ji wa jî standî Çi navî lê kin dagir kiribe çi bê ew a tevî dewleta xwe kir û vê yekê karîbû dewleta xwe berfireh bikê. Eliyê Leşker di dema xwe de ev dewleta ha berfireh kir û piştî me got ku Ermenî şikandin. Wekî dî Tirkiye jî şerê aliyê kê ve hat Gurciya hat. Alî Gurciya hat ji Gurciya jî şerê anî kir lê şawirê Fadil ewî jî karîbû li devera Duwînê û li devera Gêncê û li devera Anî wa Gurciya bişkînê wa Gurciya bişkînê. Û xetê ku ew şikandin ew deverê xwe jî rizgar kirin ewî jî karîbû dewleta me ya Şeddadî xwerd bike. Yani di mînak bûn, di mînakên belvêdê bi lehengî pêk hatin. Yek ji we Eliyê leşkerî karîbû ku erdê dewleta xwe Ermeniya rizgar ke bi hevbendiya bi Bêzantiyara û yê jî Tirkiyeyê Şawir jî yê kurê Fadil karîbû ku êrîşê genciya bişkênî û bajarê xwe ji wa biparêzî. Niha me her şê bajar gotin bi taybet bêhtir piraniya şergeha heta wa dira gencê û diwînê û anî karîbû ku ji xuya dike êrîş gelek ferh bû, gelek mezin bû. Ji ber ku gurc banîne, Georgia Albaniya û anî xwara. û anî xwara yani çawa şergeha bû wê qonaxê û heta hebû diwînê. Niha niha mesela diwînê diwîn nêzîkî Bakurê Kurdistanê ya. Xuya dike şer wa da qewmî bû karîbû ku herêmê tev ji wa paqij bike û deverê xwe rizgar bike û dewleta xwe xurt bike. Kî dê hene Selcuqî hene. Selcuqî ji xwe xwetî niha min hinekî min û ser axaftinek min got hatin jar hatin xuya kirin lê û Kurda dilê xwe ji wara vekir. Mesela çi heye? Mesela Melaz Kurdî heye. Melaz Kurdî. Wextê ku bêne Melaz Kurdî rastî dilê min têşî. Melaz Kurd ev cenga Melaz Kurdî ye. Ev wênenin dîmenin derbirînîne ji cenga Melaz Kurdî 1071 zayînê. 1071 zayînê. Em Kurd xwedî dewlet bûn. Di dewletê me hebûn. Şeddadî û Mirwanî hebûn. Şeddadî me got li Dibîlê bûn, Diwînê bûn, li Gencê bûn, li Anî bûn me got û Mirwanî li Amedê bûn, li Meya Farqînê bûn. Herêm herêma Kurdî bû û Selcuqî hatin, Selcuqî em nakim dîroka hate çi salê hatin 1021 hatine. Niha ev 50 saleke hatiye yanî niha 1071 xwe bi cih kirin, xwe bi Kurda şîrîn kirine. Û Romî jî di herêmê de bûn. Padîşahê Romanî Romanos xwedî artêşeke herî mezin bû, hatibû deverê dagir bike û Selcuqiya jî xwe kir, hatine vir xwe kirine misilman û Kurdên me jî misilman bûn û mesela ewelîtî li meseletê meyzandin Kurda ev ya Xiristiyan e û misilman divê em misilman xwe bikine yek. Di melaz Kurdê de, di melaz Kurdê de Kurdê me û Selcuqiya xwe kirine yek. Mirwaniya jî û Şeddadiya jî ji banî ve Şeddadî hatin li Bakurê Kurdistanê cenga Melaz Kurdê. Niha li Bakurê Kurdistanê li herêma nêzîk herêma Serhedê ya. û Mirwanî êwir hatin û şiwa Selcuqî jî artêşek pevre ava kirin dijî Romaniya. Û Romanî artêşa wa gelek mezin bû. Gelek mezin bû. Cêderin dibê dibê wextê ku cengê dest pê kir Selcuqiya xwe cengê vekişand. Cenga Milat Kurdî. Ma Kurd tenê Şeddadî, Şahdadî û Marwanî dijî Romaniya. Û dibê bi ser ketin jî û artêşa Romanî sê qatî artêşa Kurdî jî bû. Û bi ser de dibê Kurda karîbû ku Romanos dîl bikin êşîr jî bikin. Êşîr jî bikin. Lê vê talî bi peymaneke li hevatinekê lev kirin ku Romanî xwe vekişênin, xwe vekişênin heta ku Romanos berdin. Û ew peymana we çû serî. Çû serî. Lê dibêjin jêderina dî hena jêderê bi taybet ê desthilatdara. Dibêjin na ji xwe ji xwe desthilatdar dikine serkeftin Selcuqiya ra ji Alp Arselan ra. Ji Alp Arselan dikine serkeftin jê dibê wî romanî wî romanî şikandin. Li bin ca dibêjin dibê wela artêşa Merwanî tê de beşdar bû û carna dibê wela artêşa Şedadî jî hat tê de beşdar bû lê serkeftin ya Selcuqî lê rastiya wê na yê bi wijdan dibê serkeftin ya Kurda bû dibê Kurda serkeftinek di wê cengê de pêk anî pêk anî lê piştî got Melez Kurdê bi ser xistin ev Selcuqî henê li û piştî bûne hêz li Merwaniya jî qulibtin û li Şeddadiya jî qulibtin. Ketina Şeddadiya ser destê taybet di gencê de ser destê Mirwaniya ser destê Selcuqiya hat û ketina. Murwaniya, Amedê û Meyafarqînê ser destê Selcuqiya hat. Vê vê yekê dewleta Şeddadî li Gêncê nema Selcuqiya bir û dewleta anî ji xwe niha dema me nema têra me dikê ya beşê anî jî ser destê Gurciya çûya lewra vêje em li vir dawî kin heta xeleka me ya werê dîsa wê ser bavkê me Şeddadî bê dema me nê xweş û em bi hêvî ne ku em guhdanê bidin dîroka xwe û rastî em rastiya xwe qenc nas bikin. Dema me nê xweş temaşevan û bîner guhdarên Rojava TV.